Mîr rabû girêdan dest û lingên Memê, Tajdîn mirina xwe xwest wê demê. Lê belê çi bike ji bo wî ne ar e, lewra celat mîr e û hukimdar e. Mem girt û şand nik serheng, got, Wî bigirin û girtî bavêjin birca teng. Ew girtin û birin nik nobedarê keleyê nik wî dîzdarî û ew girtin, girtî avêtin quleya teng û tarî. Kesên dîwanê û meclisê û civatê belav bûn, hemî pêk ve ji bo Memê xemgîn bûn. Wek dînan dikirin ah û girîn û feryad, hemûyan ji bo Memê dikir hewar û dixwestin dad.